سرکردهکی کرد راگهاند کو devera aram ya ku tê pêşbînî kirin ku li Rojhilatê Çemê Firatê were ava kirin wê deverekî firîna balafran tê de qedexebe ji aliyê hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê. Endamê desteya siyasî ya opozisyona Sûrî Şelal Geddo ji malpera Bas News re ragihand ku di baweriya wî de Amerîka wê berdewam be di danûstandinên xwe de li gel li Tirkiyê heta bigêhne rekeftinekî derbarê devera aram. Geddo her wiha eşkere kir ku devera aram ya ku wê li Rojhilatê Çemê Firatê were ava kirin wê bi kûrbûna 20 kîlometran be bi serpereştiya hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê. Lê wê ji aliyê pêkhateyên wê were rêvebirin. Geddo di berdewamiya xaftina xwe de bal kişand ser wê yekê ku ev devera aram wê parastî be ji aliyê hêzên hevpeymaniya navdewletî her wiha wê firîna balafran tê de qedexebe. Beryaniha jî hate ragihandin ku her du welatên Amerîka û Tirkiye gihiştine li hevhatinekî hevbeş derbarê devera aram li Sûriyê. Lê li ser du xalan nakûk mane. Her li gorî zanyariyan ku her du welatan li ser binavkirina wê deverê bi navê devera aram erê kirin ku sînorê wê ji Cerablosê dest pê dike heta ên Kurdistana Sûriyê. Li ser sînorê Herêma Kurdistanê her wiha li ser avakirina qedexekirina firînê ji aliyê Amerîka li ser wê deverê li hev kirin. Her wiha tekezî li ser nevegera rejîma Sûriyê û hevalbendên wên yê Rûsî û Îranî ji bo Rojhilatê Çemê Firatê kirin. Malpera navborî serbar kir û got ku her du welatan li ser du xalan nakûk bûn. Yek ji wan li ser kûrbûna û berfirehbûna vê devera aram her wiha li ser rola çekdarên Sûriya Demokratîk di wê deverê de.